Revandina welatiyên Kurd yê bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê li serdestê grûpên çekdar û çekdarên nenas ve berdewam e. Li gorî jêdereka taybet ku roja 29 Mehaborî welatiyê bi navê Xelîl Mihemed 40 salî dema ji mala xwe li Efrînê berev karê xwe ve birêket ji aliyê çekdaran ve hate revandin. û tenha çaranivîsa wî hatiye naskirin. Xelîl bi xwe xelkê gundê Hemamê yê bi ser cêndresê gundewarê Efrînê ve ye. Lê navçeya mabata jî du her sê welatiyên sivîl bi navê Ehmed Mustafa û Elî Xoca û Fîraz Hembaşo li ser destê çekdaran ve hate girtin û tenha serbest nehatine berdan. Roja duşema aborî jî an ku 26 Mehayek 2019 çekdarna nenas welatiyê bi navê Mihemed Reşîd dema vedigeriya mala xwe li Efrînê revand û berev cihekî nenas vebir û tenha çaranivîsa wî nediyar e. Hacî Mihemed Reşîd 66 salî ye û bi xwe xelkê gundê Birîmcê yê navçeya Mabata ye ya gundewarê Efrînê ye. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê kiryarên revandin û baceferzkirin û birînedarên kevnar û astengiyên cora û cor jiyana welatiyan alûz kiriye û kiriye metirsiyê de.